Ma ez karim bêjim. Ez nikarim wes fînansê ma bigir te vekiriye. Ka bêj, ka ji nûv dibêj. De ka. Ka jê te vekirî ji min bêj. A a. Kerem bik. Saet xweş. Hela ser çav. Ev niha ev apê min. Seyîd Hesên im. Belê. Ez Sebriyê Seyîd Hesên im. Ji gundê Çayarbît im. Ez destbirakê ez tilmîzê Seydayê Mela Eliyê Darî me. Lê ez yê kêm bêjim. Ez çi bêjim ez ê kêm bêjim. Ji ber ku quweta min nake jî û nayê bîra min û ez wesfî vî zilamê çima bikim. Seydayê Mela Elî zilamekî alim bû. Malê wî tune bû hindik bû. Min ne tir nezanîn, ne sertanî. Însanekî perwermilet bû, wetenî bû, cirayê xweş bû, zarokê wî jî baş bûn. Ev însan qendiya wî goxenî bû, hewaya ne ji bo xatirê ku yanî îstimaya malê dinyayê bû ya ji bo xatirê ku Paya dinyayê bû bi Xwedê ne ji bo vê bû. Însanekî dixwest ku welat û milet pêş ve herin û zanibin qîmetê serxwebûnê zanibin. Di xîlala ilmê xwe yî pir de, xilasa xwe de û jameca xwe de, Û gora emkaniyatê xwe, emkaniyatê wî hebûn. Ji ber ku însanekî alim bû. Ev însanê alim agir hinka cihekê kêmayî li jorê dîtibê ne milyaket bû. Nabe milyaket, beşer bû. Lê ez deqî nakim. Piştê çû ji nav me çû, em cî jê re munasib dibînin. Ku herê cihê Egîta û mêr û mêrxas a Sexiya. Herê jî Kûro. Ji ber ku eger kes ba mal ba heşî wî ewî koletî nekiriye, ewî pêwanî nekiriye. Hema ez yek seviyê Hêsên im. Ez sêkirê bê wilo nakim. Deqakî jî pê nedibûm. Lê ez pêr mam bi pênciyê sala bi hevaltî û dostitî a fikra me her yek bû, pêşketin bû. Ez însanekî şoî me û ew însanekî wetenî bû, kurdî bû û alim bû. Min qebûl kiribû, wî jî qebûl kiribû û me bi hevdû qezan mişwarekî gelekî dirêj Ev ê niha herî kija civatê û herî civatê kuro renga renga ne herî civata pepûka û hêsîra û ê ku serê xwe tewandiye e. Bilê zanim 100%. Belê ez zanim hewt ez însanek sadiq bim, hewt ez însanekî bîra dinyayê bibim, Mela Elî li cem me ne miriye, sax be û warisê wî hene. Ê ewil Ebselam û ê dua Ebdulhekîm, ê siya Ebdulbaqî û zarokê wan jî hene. Însanên ne faşil in, feqîr in, nêzîk in ji vî bajarê. Bilexes Ebdulselam ê Medînê dinivîsîne û quweta wî heye, zilamek feqîr e. Û dostê feqîra ye û dostê camêra ye ebeden ew û niha dostê wî ku hene ne heme maldar in heme feqîr in. Abdulselam textê di bin ca wî de munezama dayê ne wî anîn yanî bi mana ne însanên maldar in însanê maldar ille tuxwatel mal be ille ku tişkî bike gomero aî bike. Ewana bi me re me bi hevdûr qedar bi vî rengî bi vî şiklî me dî. Eger bû şeqaliya şeqaliya hastê zeyê me li ewdî. Divê saeta wan diştexilin ka saet çi ye. Ez layiq dibînim ku Seydayê Mele Elî her li cem ebtala çi ecnebî, çi kurd, çi qese kes bê lê eno însanî yanî rê rêşa pêşketinê rêşik e, rêçik e, li ku be rêçik e. Bawerî ke quwetik e ebeden şek jê tune, heyatî li heyatê jê tune. Ya hevalê ya hogirê feqîr û fuqra û berhengar re ye û ya hevalê Tuxatilmal e. Mela Elî ne hevalê Tuxatilmal e. Mistehîl e. Mistehîl e ha. Ew nehatî bo vêna ho û Uluyê. Û we xizmeta miletê kir, zilamkî mele bû, got cîrankî wişa rehmetê û kevanî vana û laşî wişta û pê rê xizmeta wî meytî bike ya wacibê xwe bikira û îstiqbala mêvanê wî jî carna dikir, textçî nedikir. Mela Elî ji hema aliya ve textê nedikir. Ebeden textê nedikir. Mêvanê wî tim hebûn. Mala wî li malê meşhûr e bi şi'r û ilm û xezel û ebeden. Em jî ji wî elîmîn. Yeqîn bikim bi hewacê pêkî min ku ev însan li herê cihê xweş wê cê li jê ebtala be, jê muxlisa bi sediqîna be. Çi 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 baweriyê de be illa pêşketî be. Êca niha heke em hinkî wilo diştexilin 100% em bi cî naynin. Ji ber ku mesela dûrê û ez jî mezin bûme, ez ji xwe re dibêjim yanî ku ez mezin bûme hemû tişt nayê bîra me, Mela Elî Zarî texsîr nekir. Bi niha demê mala min û mala wî dûrî hev dibûn. Nikê wî jî kur bûn. Tereng mereng têde bû, dihat û hat li cem min dibû mêvan û min xwe sohbet dikir û li wir îca em çû pevrê, em çû teezî meezya û gel li yere em çû lê hat. Me bi hezûr çûn wacibê xwe dikirin. Em birê hebûn, me alîkariya hev dikir û gelek alîkariya me dikir û heş mala me dikir û em jî hece dikinê yê ji ber ku Ne em ê tu mayê ne û ne ew ê tu mayê ne. Niha kurê wî va cem min ê vê saetê hatiye tewle bike de bise rom yanî bise yanî yanî teklîf cem tune he û teklîf na me tune bi rastî tune he û xwedê yanî weraseta wî dikin wek wî ne wek wî ne ha wek wî ne û wan hêvî ji xwedê gocê wan jî nedibê û ev dinya Me ev dinya dinya dê tiştê li vê dinyayê bûbê li wê dinyayê muhasebe wê ev be. Ebeden şek tê tune gotina Xwedê rast e, gotina Xwedê. Ema enbiyayê Xwedê beşer in. Lê gotina Xwedê rast e. Emelê mirov mirov re ye. Ew ê ku mesela muhaseba me bike paşayê keremê ye. Wasite tê tune. Û ji xwe Seydayê Melanî muhtacî wê ye û heş wasitê nekiriye. Heş wasitê ne û ez jî wasitê heşê nekiriye. Ji ber vê ve em hogirê hev in û em binê hev in û heta çû rehmetê jî kê me heta çû rehmetê wele Kurdistana Iraqê çû rehmetê em ne hazir bûn lê bes heta wê deqîqê jî heta ku devê me geriya jî telefon di nava de bû me silav li hev dikir ke niha çû cem Restem çû cem Guhder Çûyî cem Camîla, çûyî cem Selaheddîn Eyyûbî, ew ê han, ew ê go împeratora împeratoriya Siltan Selaheddîn Eyyûbî mezintir bû ji a Firenc. Mela hûn kî sehnê bin fêm dikin. Û însaf em ê çi bêjin? Em nikarin wesî îhtîmam bikin bi rastî. Saeta te xweş. Xwedê we bisirîne ez silava dikim ew însanê ku guhdariyê li vê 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 mijûlê bike ez gelê silava li wan dikim ez di vê munasebê silava dikim lê li wan wê miriya ku îro çûye rehmetê em teezya wê dikin rehma Xwedê lê bê. Pîreka wî Helîmê ya Abselam em gelê silava ji Xwedê dixwazin ku rehmetê û şefeqetê pêr bikin. Pîrk tabî bû û pîreka wî bû û bi hezûr qezanê van her du zilaman vê pîrekê vî zilamê bi ser vîlalî û bi camêrî. Û Xwedê we bisinî û weselamu aleykum. Saet xweş. Gelek memnûn. Xwedê em yekekî xweş.